Mesela hevalêt ser PYD ve ne we tev de yan YPJ hevalêt Êzdiyê Şingalê ne jî bare bitir jê we hêza Pêşmergeyê Kurdistanê bo rizgarkirina Şingalê lê em nabîne tereft nakokê de we nakokî jî nabêt wek Yekêtî Nîştimanî Kurdistan. Em wek Yekêtî Nîştimanî Kurdistan em bînîn Şingar pirsgirêkeke Şingar girêyeke Hey gereka hîç ecindêt siyasî li ser hesaba Şingalê nêne hesabkirin. Hîç nakokiyêt siyasî nabene her berêt her layenekî Kurdistanî bit we ne layenêt Kurdistanî jî hîç mişkilek nekevnet rêya rizgarkirina proseyê rizgarkirina Şingalê de bi rastî jî we hemahengî û tensîq hebin bo rizgarkirina Şingalê. Şingal beşekî here giring e ji herêma Kurdistanê ve. Em zimnê dewletekê yî navê dewleta Iraqê, sinûrê dixwe hene, hudûdê dixwe hene, meseleke qanûnî ye, meseleke miletînî ye. Ew hîç wextekî ez bawer nakim kes bîrê li wê kê biketin ku mesela Şingalê ji Herêma Kurdistanê bête vekirin we tişteke nehête qebûlkirin. Baş o. Li gel ew quweta li gel ew hêza parastina Şingalê. Kadirê niha jî Heyder kadirekî Yekêtî Nîştimanî ye. Endamê Encûmenê Navwend e. Siyaret Silêmaniyê ne. Rast e ew quwete bes bi navê ew quwete bi navê Êzdiya bû di wextê xwe de çiyayê Şingalê bergiriyê bike û xelkê deverê. Mesela Heyderî wan hêzek bû. Hêza bergiriya Şingalê yan berxwedana Şingalê ke bi çî rengî dihate gotin hîmaya Şingalê nizam bi wî rengî ye a niha qonaxek dî ye. Qonaxek dî ye eger tensîq û hemahengî li gel quweteke dî bête kirin. Quweta Şingalê bitune ew azad in. Gel quweteke dî ew meseleke yeketî yan yeketî nîne ev li paşeroje û qiyada yeketî nîştimanî dê biryar de bi çi rengî. Ez ê behs kim tu behsa siyarat kî siyaret Silêmaniyê siyariyet berî wextî ne. Rast e hewkariya wan eger hebiteke yan ge Silêmaniyê Silêmaniyê jî kiribin siyara her tête kirin. Hemahengî hewkarî jî hebit her tête kirin çunku kadirekî yeketî nîştimanî Kurdistan bûye. Niha meselek din e wextî Qunaxek dine tu meselê da û meselê bête hesim kirin. Baş e. Bi hîç şêweyekî, bi hîç şêweyekî Şingal ji Herêma Kurdistanê venabit. Kantonek cuda kanton wê hêl Rojavayê teyn. Hûn piştgîriya çi dikin bo Şingalê? Piştgîriya kanton nikin, piştgîriya hindê dikin. Em jî rênmayî bo me li gel Partî Demokratî Kurdistan, gel leqa partî me projeyekî mişterek hebit, Şingal bibite parêzgah.